Ji bo serokatî îro me çalakiyek me dest pê kiriye ji bo komkirina nemzeta ji bo ku em rakin munezemê hiqûq li însan û munezemê ku yanî ku dîfaa girtiya û dikin hepsiya dikin ji bo vêna me ev hemle îro me dest pê kiriye ji xwe em li bajarê Til Temir me Em bêjin wek Meclisa Bajêr me 19 lîcan me çêkirinin û em derketinin gund û bajar ji bo em namzete kom bikin got bi rastî ev bû demek dirêj yanî yanî ev bû 23 4 sal serokê me di di zindanê Tirkî de di hepsê de yî yanî Bi rastî em nizanin serokê me di bin çi de derbas dibe, çi tazî bi yanî çi eşkence çi be em wek miletê Bakur û Rojavayê Sûriyê bi rastî em nizanin ti agahî ser serokê xwe em nizanin. Yanî ji xwe va ev tecrîda giran ku li ser seroka li ser serokê me çêbûye yanî va bêtirî du sala çêbû. Va bêtirî 22 meha çêbû tecrîdek pir giran li ser serokatiyê. Ê ji bo vêna em dixwazin wek milet wek miletê Bakur û Rojavayê Sûriyê em dixwazin em agahîkê ser serokê xwe bigirin. Ya bi rastî ne yanî ne têlî ne mihamî derbasî cem serokatî bibin ne munezematê ku parastina girtiya bikin yew sipîtî wana bi rastî tiştek ji serokatî re nekirin. Yanî ev qas sal ev miletê hanê li ser piya û ban dikin û azadiya serokê xwe dixwazin û em dixwazin yanî serokê me yanî bes e.